Xwedê ama kêfa te. Spas, spas. Haya, haya. Demek çêkirî mesela karê xwanin em dibê sê kesin. Ha. Mala xwan gerek wê. ولو هم زنجة قرآن كامل بغير يوم فقط اي والله لو شفت Ji xwe wê jî wekî din zirkirda ser alfan çêkir ez xwe yanî. Pêşengeh bi navê me were elmekan ji ber ku ev cî bê rih e wek ku tu dibîne me xwest em bi van çîroka em rihekê bidin cî. Pêşengeh roja 22 meha 11 dest pê kir ji ber ku ev roj rojek gelekî giring e ji xwe min re Razî Emeranî di vê rojê de sal çêkir were em pê re bû. Fa Doktor Jirgo got gelekî محظوظ انه انكتب لك عمر جديد کار rojbûna xwe ji vê rojê dest pê bike. Emretê çû gişî bavê ji îro rojbûna te ye. Xwam bi xwe ser etemî neqiş dike me xwest انه ev roj em xweşiyek dibidênê em ihtifal bikin pê û hem jî bi vî karî xwe ji bîra dike ev kar gelkî alî wê dike ku êşa xwe bide alî bide xuyanîkirin bê çiqas ew bi hêz û bi îradet ne ji wê tenê re ji me re ji her kesî wek wê re me dest pê kir lawkê birê min jî me re ye ew şeş salî ye min dî ew jî çîrokek e ew jî hêvîk e me xwest em bi hev re em herkê çîrokek me heye lê hersê çîrok girêdayî hev in. Tabloyê me em bêtirî me hinar çêkirî hinar jî ew jî çîrokek wê heye ji ber ku destpêkê ji hinarê hez hinarê hez dikim em dibên henar ne hinar ez ji hinarê hez dikim û girêdaya wan bîranînê me serêkaniyê ji ber ku darek me hebû ew dar car car eşk dibû şîn dihat te digot va nema yanî ew dar çû dîs şîn dihat gavaz xwe xwe diçûm ciraetê xwe distend ew jî eynê wê darê bêhêvî dibû gelkî tadelê dihat ji dermana ji yanî gelkî eşk dibû eyn wê wek wê darê û dîs şîn dihat naw tenê ew ew kesê li wir hazir ciraet distendin fe nerî çîroka wê û çîroka vê darê gelkî gelkî nêzîkî hev û wek wek her kesî ji me em bi hêvî dibin û dîsa jî hêvî cem me şîn dibe. Fe me xwest ew vî karî çêk em li kêlek wê bin.